Dem baş xwendekarê hêja û delal, carek dê di waneyeke nû dê waneyên dîrokê em hevdu re ne. Waneya me îro xwendekarên hêja û delal li ser dema polîtîkê yî. Jixwe di waneya me nû derbasbûyî de dema ku em li ser civaka xwezayî em axivîn, bê bi çi rengî civaka xwezayî mirovahiyê Di hundirê wê nade jiyan kiriyê, çiqasî berdewam kiriyê, çi êş û zehmetî di hundirê wê nade dîtine. Me dawiya waneyê dijwar got, civaka xwezayî dibin sê serdem. Serdema Pewlotîkê, serdema Mezelotîkê, serdema Newlotîkê. Îro waneya me ser serdema Pewlotîkê yî. Jixwe Pewlotîk serdema kevirî ya herî kevnî ya destpêkê yê li gorî got lêkolîna Lêkolîn li ser hatine kirin û li gorî dîroknasa serdema kevirî ya herî kevnê û ya herî demdirêj e. Dema wêna jî pir dirêj bû. Dema wêna ji 7 milyon sal heta 20,000 salê berî zayînê ev serdema hanê berdewam kiriye. Çiqa êş û zehmetî di hundirê wêna de hatine dîtin, çi di hundirê wêna de hatiye çêkirin, em ê ana pevdorê parve bikin. Ji xwe kem zanin mirovahî dema wek me got dema herî dirêj divê serdema hanê re serdema kevirî re ya kem re derbas dike. Di dema ku ji li Rîfê Efrîqyayê ji prîmata xwe dibe û heta demê ku Çîn tên avakirin ev serdema ne heya demê Çîn e heta wek roja me nî îro mirovahî di 7 milyon sal re derbas kiriye. 7 milyon salê wîna wek ji prîmata qut bûye heta wek dema me nî ana 7 milyon sal derbas kiriye. Jixwe ev qeşa ku çêbûyê, germbûna ku çêbûyê, hilandina qeşê, guhertina avhewayê, pêrê guhertin hêdî hêdî serdema hatine çêkirin û serdem hatine binavkirin. Wek serdema destpêkê, serdema polîtîkê, serdema kevirî ya kevn. Xala menî di dua ji waneya me re dibê çima mirov dibi civak. Çima mirov wek va zindiyê di tena serê xwe jiyan nekir. Çima mirov bi tena serê xwe debara xwe nekir. Her kesek ku li cihekî jiyan nekir, em ê ser vêna hinekî ji we re şirove bikin. Ji ber ku mirov zindiyê herî lawaz e nava zindiya de. Çima herî lawaz e? Mirov bi xweseriya xwe yanî taybetmendiyê mirov me got herî lawaz e ji ber dema gê zarokê wîna çê dibin demek dirêj dixwaze ku ev zarokaya karibe bimeşe û xwe bi xwe biparêze. Ne wek zindiyên de. Em ê mînakê bînin dema ku zindiyekî de mînak meselen çêlîkek ji bizinekê çê dibe. Ti nere xîlalê deqa yanî çend deqek derbas dibe ya nîv saetek derbas dibe ew karkaya ser nigê xwe sekine. Te nere mesela mehekê di meha nema bi hacetê şîrê ca xwe dibe îtîmadê ser xwe dike xwarina xwe bi xwe peyda dike. Xîlala salekê dibe wek ca xwe. Ê mirov heta salekê zaroka wîna hîna kê nameşe. Belkî du sala jî dike hîn axaftinê hîna ne temam in. Heta temenekî gelekî jî heya wek demê menî ana heta 18 salî jî hîn nikare îtîmadê li ser xwe bike. Ji ber vêna demek dirêj mirov re divê ji bo parastina zarokê wîna di vir de pêdiviya wîna bi civakbûnê heye gê bibe civakek û karibe wê parastina xwe ji derdora xwe wê lawaziya xwe derbas bike. Yani lawaziya ku hundirê mirov di dema ku me got zindiyê herî lawaz e bê civakbûnê derbas dike. Ev civakbûn dibe wek cûreya mirovahiyê yani bingeha mirovahiyê. Mirovahî yan jî mirov bê civakbûn nikare jiyan bike. Mirovek bi tena serê xwe heta dema menî ana ka dijî nikare bi tena serê xwe jiyan bike. Bêyî ku derkeve bêyî ku bido bistîne nikare jiyana xwe berdewam bike. Ji ber vêna mirov dibe civak ji destpêka mirovahiyê de û heta wek dema menî îro pêwîstiyê wîna bi civakbûnê heye. Ji xwe civakbûna wana a destpêkê xwendekarê hêja diriya kilana re bû. Çawa diriya kilana re bû? Bê awayê teşeya civakbûnê dema ku şiklê civakbûnê li cem xwe digire teşeya civakbûnê li cem xwe digire destpêkê bi kilanê dest pê dike. Ev klana hanê ji 20 heta 50 kesî tendirê vê klana hanê de jiyan dikir. Klan di nava wêna de ne çînatî heye, ne desthilatdarî heye, ne newekhevî heye, ne zor tê de heye. Tiştekî di hundirê vê klana hanê de tune ye. Her kes di hundirê klanî de bi rengekî demokratî jiyan dike, bi rengekî hesan jiyan dike. Her kes ji wana li gorî karîbûna xwe rola xwe di hundirê vê klana hanê de dilîze. Ji xwe endamê klanê ji klanê nayê qutkirin. Yanî endamê vê klana hanê çênabe ji klana xwe qut bibe. Dema ku ji klanê qut dibe di klanê dijî de nayê pejirandin. Ji ber vêna ew civakbûna wan nayê ku hatî çêkirin. Wek mînakek menî Kurda hey carê dibêjin bê teyrê ku ji refê xwe qut bibe di nava êdê de nayê qebûlkirin. Eynî di nava klanê jî di bi vî rengî hanê gerekê endamê klanê ji nava klana xwe ti carî dernekeve. Ji xwe rêgeza klanê a bingehîn çi bû? Yek ji bo her kesî ye û her kes jî ji bo yekî ye. Yanî yek tiştekî bîne, fêkiyekî bîne, nîçîrekê bîne, afirandinekê çêke, çênabe bê a min e. Çênabe ez bêjim ev qelema hanê ya ev pênûsa hanê me afirandiye, ma nexwe taybetmendiyê wê na gişt ji ma ji min re. A min e, ser navê min e. Ev aya nayê qebûlkirin hundirê klanê de. Min çêkirî ji mecmueyê giştî re ye, ji klanê giştî re ye. Û bi eynê wextê jî de klan jî karî xwe li tehlûkê biqelibîne ji bo wî kesî hanê jî ji zoriyekê yan jî ji lawirekê yan jî ji fetisandinekê yan ji tiştekî jî wî naxelas ke. Yanî her kes jî dixwaze her kes ji bo yekî dike û yek jî ji bo her kesî tendirê klanê de dike. Xweseriya hundirê klanê bi çi rengî bû? Xweseriya hundirê klanê lê derdora jinê bû. Çima li derdora jinê bû? Ji ber ku jin ew bû a ku zaroka tîne, a ku çandiniyê dike, a şînatiya dide hevdû, a ku heybera dide ser hevdû, a ku nifşê klanê berdewam dike. Ji ber vêna jin di hundirê klanê de pîroz dihat dîtin. Evaya derdora jinê klan wek em dibêjin nûjinê rêveberiya wê klana hanê dikir yan jî sîstema wê klana hanê dida meşandin û tim pîroz dihat dîtin ji ber ku wê zarok danîn xwe dîtkirin û nifşê klanê bi pêş de dixistin yan jî berdewam dikir. Ji xwe em carek dû planê vegerînin him çima mirov dibe civak û him jî plan bi hev dûr e. Ji xwe me got mirov dema ku pêwîstiyê wî na bi parastinê parastina xwe ji zirarên xwezayî û wana bibîne û him jî ji bo xwedîkirina zarokê xwe pêwîstiya xwe bi civakbûnê dibîne. Ev civakbûna hanê di riya planê re çêdibe. Plan ji 20 heya 50 kesî di hundirê kilanê de jiyan dikin. Di hundirê kilanê de tê zilm û zor, tê çînatî, tê heq xwarin, tiştek di hundirê kilanê de tune bû ji ber qutbûna wan ji xwezayê tune bû. Her tişt bi rengekî xwezayî di hundirê kilanê de bû. Dema ku mirovek ji kilanê qut bibaya di cihê de nedihat qebûlkirin. Ma nexwe endamê kilanê jî bi kilana xwe ve girêdayî bû. Rêgeza kilanê a bingehîn yek ji bo her kesî û her kes jî ji bo yekî bû. Di derdora jinê kilan tê avakirin ji ber ku jin a ku zaroka tîne û wana xwedî dike, çandiniyê dike, berhema dide hevdû, wêna pîroz dibînin û li derdora wêna kilan bi vî rengî hanê tê çêkirin. Em derbasî xala xwenî sêyem dibin, mirov destpêk destpêkê debara xwe bi çi dike? Mirovê destpêkê wek me wek ana yanî debara xwe mirovê destpêkê bi çi dikir? Xwarina wî na hebû, firingaza wî hebû, çandinî jêr mitwefir bû. Yanî bi çi rengî em ê ser wêna biaxivin, bê çi qasî mirovê destpêkê êş û zehmetî dîtina heta gomgihan wek asta ana. Mirovê destpêkê li ser koviya yanî lawirên berî ê kovî ji debara xwe dikirin li ser balindeya tiştê ku difiriyan li ser vana debara xwe dikirin hem jî masî û gumgumok û marmarok û tiştê wilo didan hevdû ji hêlekê dijî dê hêkê Va balindeya jî didan hevdû, ev hêkana jî kom dikirin. Hem jî şînatiyê di binê erdê de. Ew jî di kolan debara xwe bi wana dikirin û şînatiyê ser rûyê erdê jî. Bi vî rengî yanî debara xwarina xwe dikirin. Hinek ji wana di hundirê şikefta de jiyan dikirin û qismekî dijî ji wana li çiqilê dara ji xwe dikirin wek stargeh û li ber wan çiqilê dara jiyana xwe berdewam dikir. Bi vî rengî hanî jiyana wana dihat berdewam kirin. Ji bo ku nêçîrekî Ji bo nîçîrvaniya xwe dema ku nîçîrekê nîçîr dikin bi çi rengî bû demekê dirêj ev nîçîra xwe dişopandin. Şopandina nîçîra xwe demek dirêj dima ji ber vêna jî tewriya nîçirvaniyê jî derdikeve holê. Ev tewriya şopandina nîçirvaniyê nîçîrî heta ku wêna nîçîr bikin. Bi vî rengî hanê berdewamiya xwe didan meşandin. Ji hêlekê dijî di çi pêwîstiya wan hebû? Dema ku diçûn nêçîrê, dema ku hêk didan hevdû, li vê derê gerekî dema wana jî nas kiribana. Dema ku çi bêtir nas dikirin, dema derketin û veşartin ya wendakirina heyvê. Ew demaya ji xwe li ezman dinerîn û lêkolîn dikirin, nas dikirin bê kengî heyv wenda dibe û kengî jî heyv derdikeve ji bo nêçîra xwe karibin sererast bikin. Ji hêlekê di jî di ji bo ku nêçîriya wana jî serkeftî be, ew kevirê dikirin amûrê nêçîrê, nas dikirin bê ew keviraya li kîjan cihî heye, Ji bo ku karibin herin wî kevirê hanî bînin û ji xwe re amûrê nîçirvaniyê jî ji wê na derxînin, bi vî rengî hanî debara jiyana xwe dikirin. Wana xwe em carek divegerînin vê xala xwe, mirovê destpêkê debara xwe bi çi dikirin? Me got debara xwe bi koviya dikirin, bi balindeya dikirin, bi fêkiya dikirin, bi şînatî, şînatiyê di bin erdê di kokê wana hebûn. û him jî bi hêkê balendeye jî debara xwe dikirin. Dema û hinek ji wana di hundirê şikefta di jiyan dikirin û hinek ji wana jî li ber çiqilê dara ji xwe stargeh çêdikirin. Dema ku ji bo nêçîrekê çi dikirin, nêçîra xwe demekê dirêj jî dişopandin, li vir tewriya nêçirvaniyê jî derdikeve holê. Ji bo nêçîrê jî şopandina ezmana jî dikirin, bêkengî hey rihnî dibe û kengî winda dibe. Ji bo ku karibin nêçîra xwe bikin û ji hêlekê di jî di kevirê ku ji bo amûrê nêçîrvaniyê bi kar tanîn, ew kevirana jî cihê wêna nas dikirin û diçûn tanîn kilana xwe û dikirin amûrê nêçîrvaniyê. Bi vî rengî wek me got xwendekarê hêja mirova debara xwe bi vî rengî hanê dikirin. Xwendekarê hêja wek me got em em derbasî vedîtina agir dibin. Vedîtina agir bi çi rengî hatî çêkirin ji xwe mirov ji bo ku jiyana xwe berdewam bike agir jî kiriyê agir jî anî yanî afirandî. Di vê derê de bi çi rengî mirov agir vedîtiyê. Destpêkê dema ku di kevra li hevdu dixîne ji bo ku amûrê nîçirvaniyê çêke, pê rê şewq ji va herdu kevra dirê. Ev şewqa hanê dibe ku tirsek wî jî jê çêbibe, yanî li gorî lêkolîna em nizanin û dibe ku jêr çênebûbe lê ema hêdî hêdî ev şewqa hanê kiribin kontrola xwe de. û agir jê hat dîtin. Hem jî firikandina dê daran bi hevdû re dê daran bi hevdû re dema ku bi hevdû difirikîne ew jî ji bo ku amûrna çêke ew jî agir ji wan nadire û bi vî rengî hanî vedîtina agir jî tê çêkirin. Ana em ê derbasî ziman bibin. Ziman bi çi rengî pêş dikeve? Gelo ziman destpêka ku mirov hat ser rûyê erdê zimanî wî ne hebû, pê diaxivî, gel û netew hebûn, her tişt hebû yan tune bû, pêşketin pêr çêdibe, em ê ana ser wêna em ê biaxivin. Dema ku mirov derdikeve ser rûyê erdê, me got prîmat bû, ji ser dara dadikeve, ew prîmatê hanê li ser çar Niga dimeşin, ne wek me û ana li ser dilinga dimeşin. Evaya wî çaxî deng ziman tune bû. Ji ber çi? Ji ber gir ser çar niga dimeşiya, pişta wî na nerast e, ne ser dilingayê, qirka wî na rast nabe, ma nexwe deng yan jî hîbalê sewtî ew dewra xwe nalîze. Qîr hene, lebetên desta hene, lê ema tê bêje gikaribe axaftina bêje. Nayê çêkirin. Hêdî hêdî pêşketin dema ku pêr çêdibe, me di waneya derbasbûyî de em ser jiyana mirova, cihê jiyana mirova em axivîn, me got mirovê destpêkê Homo habilis bi çi rengî bû, Homo erectus bi çi rengî bû, Homo sapiens bi çi rengî bû, evana çi pêşketin bi wana re çêdibe, di vê pêşketina hanê de pêşketina ziman jî tê çêkirin dema mirov ser di niga sekine, pişta wî rast dibe, qirka wî rast dibe, li vê derê deng pêr derdikevin. Hêdî hêdî çi dike? Di rê şopandina dengê derdora xwe dike. Li ber avê disekine xuşixuşa avê yan jî fîzvîza ba evana gişa bê nav dike. Gumguma tava heta wek demê me anî ana em bê gumgum ji tava tê ya fîzvîza ba ye. Yanî hîn em wa têgahê hanê bi kar tînin dibe li şi nava li tişta dike û ew qîrê wîna Ew îşaretên destê wî na evana giş dibin wek axaftin û derdikeve û bi vî rengî hanê ziman jî tê afirandin. Ma nexwe ziman bi çi rengî bû destpêka mirovahiyê ziman tune bû. Mirov çi bi kar tanî qîr wek ê lawira qîr bi kar tanîn qîrê kêfê bin yan jî ê Wekî dibin diriya qîra re bû. Hêdî hêdî dema ku ser her du lingê xwe sekine pişta wî na rast dibe. Qirka wî na rast dibe, li vê derê dest bi şopandina derdora xwe dike, ji avê, ji ba, ji tava tiştên xwezayî ku li derdora xwe dibîne, hêdî ziman pêr derdikeve û wa tişta bi nav dike û dest bi çêbûna zimanên destpêkê dibe. Em ê derbasî baweriyê wê dema hanî bibin. Bawerî bi çi rengî bû? Gelo wek ana misilmantî û xiristiyanî û yahûdî û avana hebûn yan tiştin de hebûn em ê bi hev re lêkolîn bikin. Baweriyê destpêkê dema ku mirov ser nigê xwe sekine, qîrê wî destpêkê çêdibin, zimanê wî natê afirandin, vedîtina agir çêdibe. Li vê derê çi îca derdikeve meydanê, çi derdikeve baweriyê wan bi çi tên îca. Baweriyê wê demê xwendekarê hêja anîmîzm û tewtemîzm bû. Li vê derê em ê destpêkê ser anîmîzmê biaxivin. Anîmîzm Baweriya mirovê destpêkê bû ji ber her tişt li derdora xwe zindî didîtin. Hîn mirov ji xwezayê nehatî qutkirin, girêdanê wî na gelekî bi xwezayê re hene. Ji ber vê na her tişt li dora xwe zindî didît û pîroz li derdora xwe didît. Ji ber vê na jî pêşketinê ku pêr çêdibin û tiştê ku pêr çêdibin demekê dirêj avaya didome. Serpêhatî û zindîdîtina xwezayê bi xwe re çi tîne, zanistek nû li pêş dixîne. Ev zanista hanê zanista efsana bû. Yani dikarî bêjî wek zanistekê di wê dema ha de efsane dihatin binavkirin. Efsane bi çi rengî li pêş dikeve? Ev bûyerên ku xwezayî yên wek erdhejê, wek volkana, wek ba li hemberî jiyana wan a ku metirsiyek tê de hebû, dixwestin yanî bê bi çi rengî karibin van tişta têxin bin kontrola xwe de û xwe ji wana parastinekê çêkin. Di vir de efsane li pêş dikeve, ê ku ev tiştaya jî li pêş xistiyê jin û him jî mirovê kal ê ku hundirê kilanê de jiyan dikirin. Dema ku dermanek didîtin, şînatiyek ji bo rehetbûna nexweşiyekê didîtin, ev bi efsanê ve girê didan. Ev efsanê hanê jî yanî em têkevin warê efsana divê gelkî berfireh bibe. Hûn bi giştî efsana nas dikin û gelek tiştên xeyalî di hundirê wê na de hene girêdayî vanê girêdayî rokê ne girêdayî van tiştê hanê ne bi efsana bi girê didin. Dema ku tiştekî bûyerek dihat çêkirin bi efsanê bi girê didan. Li vê derê efsane hêdî hêdî di nava wê na de wek zanistekê nû li pêş dikeve û wek me got van bûyerên xwezayî Van tiştê ku li derdora we çêdibin ji ber gizindî didîtin, gişt bi efsana ve girê didan û anîmîzm di wê dema hanê di demekê dirêj di nava wana de pêşketin tê di çêdibe. Tewtem yan tewtemîzm. Ev bi çi rengî bû? Mirov êdî êdî dest bi naskirina xwezayê dike. Xwezayê baş nas dike. Şînetiyên zirarê lê dike, ê ku sûc wana girtî ji bo dermana, ê sûc wana girtî ji bo xwarinê nas dike. Lawirên zirardar û lawirên kê dî wana ji hevdû nas dike. Wan ji hevdû cuda dike. Yan jî tiştê ku di hundirê xwezayê de hatine çêkirin ew bûyerana giş wana bi nav dike wana ji hevdû derdixîne di vir de pîrozkirina tiştina di nav wana de derdikeve. Tiştekî di nava xwe de pîroz her kilanek dibîne. Kilanek em ê mînakê ser bînin çêlekê pîroz dibîne. Wê çêleka hat parêze û wê na pîroz dibîne dibê em şîr jê dixwin em goşt jê dixwin ma nexwe pîroz e. Ev ê na pîroz dibînin. Kilanek meselen dibêje dibê qeweta agir ji qeweta min bêtir e yanî ez nikarim bi agir ma û fêdê jî li min dike hem ji bo şewqê hem ji bo yanî çêkirina xwarinê bi wê demê de hatibe afirandin dibê ma nexwe agir tiştekî pîroz e di vir de tewtemîzm dibi çê dibê wek sembola her kilanekê li halê xwe çi kilana ku heye yan lawirekî yan jî bûyerekî xwezayî ji xwe re dibîne wek tewtemekî û vê pîroz di kilana xwe de dibîne. Ma nexwe tewtem bi çi rengî çêdibe piştî ku mirov dest bi êdî dest bi naskirina xwezayê piçik piçik dike, lawirên bi zirar û bêzirar nas dike. Şînatiyê ku sûc wana digire nas dike, bûyerên xwezayî baş wana dişopîne. Li vê derê tiştina li dora xwe pîroz dibînin. Me ji war mînaka çêlekê ji xwe di hundirê pirtûka we de heye, dema şîr û goştê wêna dixwin wê pîroz dibînin û wêna diparêzin. Û him jî bûyerên xwezayî jî tiştên zêdî qeweta wana bûn jî Ew jî pîroz didîtin, ma nexwe yan bûyerik yan tiştekî li derdora wan e yan jî lawirik ji xwe sembola her kilanekê dihat dîtin û her kilanek sembola wê na ji adê cuda bû. Di vê derê de xwendekarê hêja piştî gem ser vê serdema hanê bi gişî axivîn, me got bê çi di hundirê wê na dihat vedîtin ji ziman ji van tişta em ê derbasî cihekî dîrokî giring bibin di nava vî cihê dîrokî de Dema wêna çiqasayî çi hundirê wêna de hatî dîtin em ê hevdû re par vekin. Şikefta Şanîdarî Şikefta Şanîdarî xwendekarê hêja li Başûrê Kurdistanê di navbera bajarê Rewandoz û Diyanayê de lê kêleka ava zapa mezin bi cî dibe. Mane xwe li kwê? Li Başûrê Kurdistanê li navbera bajarê Rewandoz û Diyalayê de Li ber kendava çemê Zapa Mezin cihê wêna cihê xwe li wê derê digire. Ji serdema Pewlotîkê destpêka wêna de heta Newlotîkê ji bo kilanê û ji bo civakbûnê cihekî gelekî giring girtibû. Civakbûn di hundirê wêna de çêbibû. Li gorî lêkolînên ku hatine çêkirin yanî beriya 65 hezar sal berî zayînê de mirovê şanîdarê li wir jiyan kirine. Ji xwe tê bîra we dema ku me jiyana mirova jî bir em ser mirovê Neandertal jî em axivîn ew di şikefta şanîdarê de jiyan kiribû. Ev mirovê hanê çi bi nîçirvanekî jî hatî bû gelekî. Hem jî cil û bergê xwe jî ji kevelên lawira çêdikirin û amûrê amûr û çekên xwe jî ji kevir û tiştê di dihatin çêkirin li ser wêna jî disekînin. Li gorî lêkolînên ku li şikeftê hatine kirin hestiyê 10 mirova lê hatî dîtin. Sê hestî ji wana temenê wana vedigere 45 hezar sal berî ana vedigerin 45 hezar salî û ê dê heftê dijî vedigerin 60 hezar sal berî ana. Di hundirê vê nade di vê dema hanê de 45 û 60 15 hezar sal mane xwe mirova li şikefta şanîdarê civakbûn û jiyana xwe berdewam kirine. Di nava va fisuleyê ku hatine dîtin van hestiyê mirovayê ku hatine dîtin kesekî biçûk jî di nava wana de heye. Li vê derê çi ji me diyar dike ev nîşanî me dike ku xwedî li hev derketin di wê demê de hebû hem jî nirxê civakî di hundirê wêna de hebû. Wekî din jî mirovê ku di wê demê de mirine. û ew xistine, ew veşartine, ew xistine tirbadê bi heşt cûreyê gula hatine xemilandin. Ev jî çi nîşanî me dike ku ev serdema hanê hizir û baweriyê mirova di hundirê wê demê de hebûn. Yanî bawer dikirin ku wê miriyê xwe bi vî rengê hanê bixemilînin û wana veşêrin. Û ji xwe temenê wê na wek me got ev qase sal e. Carek din ser şikefta Şanîdarî bi li kwê derê dikeve li Başûrê Kurdistanê di neqaba bajarê Rewandozê û Diyanayê de ye. Li ber li kêleka çemê Zapa Mezin e. Temenê wê na vedigere 65 hezar sal berî zayînê. Mirovên destpêkê ê Neandertal di hundirê wê na di jiyan kiriye. Mirovekî nêçirvanekî jê hatî bû. Hem jî cil û bergê xwe ji kevilên lawira çêdikirin û amûrê xwe û çekê xwe jî ji kevira çêkiribûn. Ji xwe li gorî lêkolîna fisuleyên 10 mirova di hundirê wê na dihatine dîtin, pênc ji wana sisê ji wana vedigerin 45 hezar sal û ê heftê dê vedigerin 60 hezar sal. Mane xwe li vir çi tê diyar kirin ku mirova 15 hezar sal şikefta Şanîdarê de jiyana xwe berdewam kiriye û ji bo hevgirtin û nirxên civakî jî tiştê ku diyar dike di wê derê de gê mirovekî biçûk jî di nava wan mirova de hatî dîtin. Di wê demê de dema ku miriyê wana jî dimirin cûreyê heşt gula hatine dîtin ku pê miriyê xwe dixemilandin û ji xwe sedemên ji holêrakirina wana nehatiye diyarkirin. Hinek ji wa dibêjin dibê kevirê şikeftê bi ser wa diketine lê ema ji holêrakirina van mirovê hanî heta niha ka sedem nehatiye dîtin. Wilo wana me bi dawî dibe xwendekarê hêja me xalên serekeyê waneyê vegerînin. Waneya me li ser dema paleolîtîkê bû. Serdema kevirî ya kevn ji 7 milyon sal heta 20 hezar salê berî zayînê bû. Em li ser çima mirov dibe civak em axivîn, civaka klana me ji wer şirove kir. Mirov destpêkê debara xwe bi çi dike, bi çi rengî jiyan kiribû em ser wê jî axivîn. Çawa agir û ziman vedîtibû jî em ser axivîn. û baweriyê wana jî me ji wer şirove kir bê bi çi rengî li derdora xwe xwezayê dinerîn û di xala me nî dawî de jî em ser şikefta Şanîdarê axivîn, cihê wêna û temenê wêna çi qaseyê û çi di hundirê wêna de hatiye dîtin. Bi vî rengî waneya me bi dawî dibe, em ê pirsê nirxandinê çareser bikin. Pirsa yekem, çima civakbûn sedema hebûna mirova bû? Mirov di xwezaya xwe de zindiyê herî lawaz bû. Û riya derbaskirina lawaziya xwe di civakbûnê de dîtiye. Pirsa diduwa, jiyana klanê reve bike. Ji xwe bi vî awayî teşeya civakbûnê ya destpêkê klan e ya ku ji 20 heta 50 kesî pêk hatiye. Di hundirê klanê de serwerî, çînatî, hiyarareşî, mêtingerî û kedxwarî tune bû. Têkiliyên endamên klanên li ser bingeha hevparî û karbeşiyê bi pêş dikeve, ne li ser bingeha serwerî û desthilatdariyê bû. Ev jî wek pirsa diduwa. Pirsa sisiya bi çi awayî tewriya nîçirvaniyê pêş dikeve? Ji bo ku nîçirvaniya xwe ji bo nîçirvaniyê destkeftî bin pêwîst bû ku nîçîra xwe demekê pir dirêj bişopînin, bi vî rengî tewriya nîçirvaniyê li pêş dikeve. Pirsa çara çima efsane weke destpêka zanistê tê dîtin? Serpêhatî û zindîdîtina xwezayê bi xwe re zanistekê nû pêş dixîne. Ev zanist weke efsaneyê bi nav dibe. Yani ji ber pêşketin û ser û zindîdîtina her tiştî efsane li vê derê pêş dikeve. Pirsa pênca çawa totemîzm di jiyana klanê de derdikeve? Me got çawa tewtenîzm di jiyana klanê de derdikeve, mirov êdî dest bi naskirina xwezayê dike, bûyerên ku dê zirarê bide wan û lawirên zirardar û lawirên bi sûd nas dike û wan ji hev cuda dike. Piştre di her klanê de lawirek an jî tiştekî din di xwezayê de pîroz tê dîtin û çanda pîrozdîtinê pir pêş dikeve. Ev jî wek pirsa pênca. A pirsa şeşa berhemên şanîdarê çi nîşanî mirova dike? Berhemên şanîdarê çi nîşanî mirova dike? Xwedî li hev derketin û nirxên civakî û ji alîkî din jî hizir û baweriya mirov diyar dike. Bi vî rengî me pirsê xwe jî bi dawî kirin, waneya me bi dawî dibe heta waneyek din hûn bimînin xêr û xweşiyê de.